Belê temaşevanên birêz li ser encamdana komkujiya ku li bajarê Idlibê hat encamdan ji aliyê Rûsye û rejîma Esed de vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya gotûbêj dikim. Niha bi awayekî rasterast birêz Nîzar tevlî me du bi xêr hatina te dikim di destpêkê de. Birêz ji xwe ji dema ku krîza Sûriyê dest pê kiriye heta roja îro komkujî ji aliyê rejîm û Rûsya ve têne encamdan. Ez ji xwe ev ne cara yekê ku komkujiyek bi vî rengî tê encamdan û sivîl dibine qurbanîn. Herî dawî îro ji xwe li gundê Jdeydê li Idlibê ev komkujî çêbû. Çi xwendin ji vê yekê re heye di destpêkê dikerem dikim. Demê wa baş wê ye. Ji xwe destpêkê de mesela em bêjin ev komkujî û mesela îro ev wextê kesên sivîl dibine qurbaniyê ji di wextê şera de ev tiştekî ne nû ser welatê Sûrî û ne ser deverê jî. Yanî tişta ku em bêne ziman yanî ev ev qesba ku çêbû li dewrdora Idlibê bi rengekî gelekî hesane tê xwendin û ew jî bersivek bû em bêjin ji ji qesfa Îsraîlê berî rojekê dua li dewrdorê em bêjin berjewendiyê rejîma Sûrî. Yanî îro ev jî weke rêkberîkê ye, îro weke em bêjin hevbendîkê ye. Îro çilo Rûs û Amerîkî bi berjewendiyê xwe seranserî welatê Sûrî li ber hevdû disekinin û her yek ji wan jî hevkarê xwe bi kar têne. Yanî çilo em bêjin îro wextê Amerîkî hevkarê xwe Îsraîliya bi kar têne û bi rengekî em bêjin dewrindorê berjewendiyê ku rejîma Sûrî û Îraniya di li seranserê welatê Sûrî qesf dike, wilo Rûs jî bi hevkarê xwe Îraniya Alîkariyê pê dike ku ew jî em bêjin berjewendiyên berjewendiyên hevkarê ku îro bi Amerîkiya re seranserî welatê Sûriyê ew jî wa dixê zawîke teng de. Yanî em karin bêjin encamdana vê komkujiyê yek ji derencamên lûtkeya sêaliya ku beriya çend rojan li Tehranê hat lidarxistin? Belê, ji xwe ev teqîda seranserî welatê Sûrî ji hemû aliya ve tê xwendin. Ji alîkî dî de jî ew mesailê em bêjin îbtîzaza siyasî ya ku bi hevdû dikin ji aliyê dergihê Babilhewa li aliyê Idlibê û berjewendiyê em bêjin çi Tirka û ew hêzên bi ser wê ve li wê derê û çi em bêjin rejîma Sûrî û îro Rûsa ew melefê wê derê em bêjin bi dest xwe ê xistiye yanî û ew Dirêjkirina em bêjin şeş heyva ya vê taliyê ji bo alîkariyên mirovî ew jî sedemeke duwemîn e, sedemeke sereke ye ku îro em dibêjin li wê navçeyê îro ev ev qesfa hinê çêdibe û ev em bêjin her alîk ji aliyê xwe de fişarê li aliyê dî dike. Mesela mesela lûtka em bêjin Sêqolî ê çêbû yanî ji wî alî de jî di baweriya min de ew jî ji xwe bersivek bû ser Amerîkî yanî îro Rûs wextê xwe dibînin alîkî Amerîkiya û xistine wê zawiya teng de ku îdî nema weke hêzeke serekî di nav cîhanê de tê xuyakirin ew jî eynî bi wî çavê Bi wî çavê li xwe dimeyzêne û xwe dike nidek ji Amerîkiya re û wek em bêjin redek li ser hatina Biden bo deverê kir û ewê jî hevalbendê xwe dane ser hevdu û hevdu dîtin û xwestin hinekî ji wa tenaqudatê di navbera wa de bi taybet navbera ewê û Tirkiya de kêm bike û karibê wê bikişêne aliyê xwe de di aliyê Şerê di navbera Rûsya û Ûkranya de û karibe ew hevpeymaniya ku aniha îro di vî wextî de tê emzekirin, mesela em bêjin rê werê vekirin ji bo em bêjin ticaretê û em bêjin aliyên em bêjin genim û ew werê Pêşkêşkirin ji cîhanê bi tevayî re ku ew rê nema werê girtin, ew jî em bêjin wekû Turkî tê de wekû wesîteke û roleke xwe tê de leyîst. Ve ev rewşên bi vî rengî hinê yê ku bi rengekî gelekî mueqed têne xuyakirin, bi rastî jî yanî heme her divê kesek tê de hebe dehîye bê û ew dehîye jî tê de ez bawer im ji xwe miletê Sûriye û pêkhatî wê ku yê ku. Wek ku em bêjin lêstikvan gelekî piçûk in di vê muadela duwelî de yê ku her kesekî ji xwe berjewendiyê xwe digerê û îro em dibêjin tenê tê de belkî kesên sivîl yê ku îro dibina qurbaniya eva şerê va hêzên navdewletî yê ku li ser deverê têne kirin ew tenê dibine qurbanî û ev jî cihê bi rastî jî cihê nekêfxweşiyê û cihê. Em ê bên li ser helwestên navdewletî û bi taybetî civaka navdewletî jî em ê bisekirin ser bêdengiya wî. Ji xwe îtîlaf derbarê encamdana komkujiya ku îro hat encamdan li Idlibê de xuyaniyek belav kir tê de ev komkujî wekû her car îdane û şermezar kir. Di daxuyaniya xwe de dibêje civaka navdewletî xemsar e, helwêsta wê di vê derbarê de ne zelal e. Ji ber çi civaka navdewletî bi erkê xwe wekû pêwîst ranabe, sînorekî danan yan jî çareseriyekê nabîne. Bêdengiya civaka navdewletî çi wateyek jêr heye, dikeve çi çarçoveyê de? Yanî di baweriya min de bêdengiya civaka navdewletî tê wê watê ku ew ne ji me re yekemîn e di ewlewiyatê wê de em bêjin ev mesailên hinê. Yanî em bêjin di ewlewiyatê wê de mesail ne hê meztir hene ji ber îro civaka navdewletî jî ji xwe em baş zanin. Yanî îro du hêzê sereke hene ew îdara wê dikin û îro ew her du hêzê sereke jî wextê bi hevdu re ne mutefiq in em dibînin îro encama wê ev encama hinê ye. Yanî wekû nimûne Li devera ku îro em bêjin ev bûyer hatiye rûdan, yanî Amerîkî û Rûs her du jî li ber xwe didin. Mesela eno em bêjin di vê deverê de hinekî nêzîkbûnekê çêbikin ku em ku karibin vî deriyê hinê tê de kar bikin ku bêhtir bi navê alîkariya mirovane yê ku em bêjin ji xelkê Sûrî re derbas bikin û karibin derîne dî jî vekin. Lê îro tişta tê xuyakin herekê ji xwe ji alî xwe de dixwaze û em bêjin fişar li hevdû tê nekirin. Fe di baweriya min de jî tenê ne em bêjin miletê Sûrî û kesê sivîl yê ku ji ber wa ev bazarê hinê tê nekirin lê tenê ji ber berjewendiyê xwe dikin û ev jî tiştekî Baş yanî ji xwe ev 12 sal li ser krîza Sûriyê derbas bûye birêz ev 12 sal li ser şoreşa Sûriyê derbas bûye heta niha krîz berdewam e. Rewş nehatiye çareserkirin, roj bi roj xirabtir û aloztir dibe. Yanî li seranserî Sûriyê her dem banga dîtina çareseriyek siyasî li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 tê kirin. Bi nerîna te wê kengî çareseriyek ji rewşa Sûriyê re were dîtin teva em bêjin mafê tevaya pêkhateyên deverê tê de parastî be? Di baweriya min de berê jî ji xwe ev firseke gelekî giring e dihate kirin û niha jî yanî cihê başiyê ku ser bisekinê. Di baweriya min de piştî va guhartinê ku îro li seranserî em bêjin civaka navdewletî çêbûn û şerê Rûsya û Ukrayna di baweriya min de krîza Sûrî di demeke ne diyar de hate paşxistin. Ez ne di wê baweriyê de ma em bêjin mesela Sûrî bi rengekî çareserî jê re were danîtin digel ne îtîfaqa Amerîkî û Rûsî li ser gelek mesaile. Yanî ev ev şerê ku di vê dawiyê de çêbû hişt ku û bêhtir em bêjin xalê nakokiyê di navbera wa de zêde bibin û mesela Sûrî jî yek ji wa ye ku em bêjin hesabatê xwe bi hevdu re tesfiye dikin û ew dikin û encamê wa jî ev kiryarê ku niha îro me anîne ziman em dibînin zêde dibin û herekê ji aliyê xwe de fişarê liyê dî dikê em çi bêjin li seranserî weke me niha anî ziman Cihû jî ji aliyê xwe de û em bêjin Rûs û rejîma Sûrî jî ji aliyê xwe de û em dibînin Tirk jî ji aliyê xwe yê dî de yanî her yekî îro li ya xwe digere li ya tenê ku em karin bêne ziman di vî de bi rastî jî ewa tevgera me wek ku em bêjin aliyê Kurdî heta weke niha hinekî ewê belkî di warê siyasî de ser xwe hê baş nesekiniye û nekarîbû xwe bike lêstikvanekî em bêjin Di warekî de nav dewletî de û ew jî sedemê wê hene ez bawer im sedemê wê jî xuya ne belkî gelek care me aniye ziman ew jî wextê em bêjin alîk bi rengekî xwe dike lêstikeke nav dewletî de û bi rengekî bandora wê selbî ser deverê me divegerê û ji aliyê dî ve jî Encûmena Neştîmanê Kurdî ew jî di warekî siyasî de. Pêş ve diçê lê ez bawerim gavê wê belkî karê gavine baştir bike û tiştna em bêjin di warê siyasî de jê têne xwestin helwêsta xwe di warekî de xurtir bike. Belê zor spas ji bo endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya birêz Nîzar Mûsa mêvanê me bû. Zor spas li ser şirova û axaftinên te.